Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêş berî we ne. Di vê xeleka xwe de bê guman em barê dikişînin ser mijarên pir xweş, du mijarên di nava civaka me de pir navdar in. Yek jê mijara ya spor û ya duyemîn jî mijara ya wênexêzî. Di nav civaka me yê Rojavayê Kurdistanê de ciwanî hene xwedî xewn û xeyalên pir mezin in. Di hin ciha de xewnê xwe bi ser dixînin, di hin ciha de nikarin bi ser bixînin û di hin ciha de jî civak dibe sînordar ta ku bikaribin yan jî nehêlin ev xewnê hanê bi ser bikevin. Wekî navçeyekê li Rojavayê Kurdistanê heye bi navê xwe jî navçeya Dirbêsiyê ye. Ev navçe di nava adat, teqalîd, eşairtî û her wekî din de pir navdar e. Di wê dera de hin jin hene dixwazin car carnan xewnê xwe bi ser bixînin. Di xeleka xwe ya îro de Çend ji wan jinê hanê li gel me amade ne, xewnên xwe tê de bi ser xistine, lê bê guman bi alîkariya kesayetekî em destpêkê mêvanê xwe ji wer bidin naskirin û mijara xwe yekemîn ya spor bi we re parve bikin. Ji xwe mêvanê me yê destpêkê kaptinê tîma Rayn Elî Ferno dema te xweş be. Tu çawa mamoste rewşa te çi ye? Baş im, hûn çawa ne? Baş im, gelekî spas. Ji xwe mêvana me yê duyemîn jî Asrîn Mihemed lîstikvana goga basketbolê di tîma Rayn de dema te jî xweş be. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş. Çawa? Baş im gelekî spas. Û mêvana me yî sêyemîn jî Bahar Feno ew jî lîstikvana goga basketbolê di tîma ran Rayn de dema te jî xweş be. Dema te jî xweş. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş im elhamdulillah. Çawa ye? Baş im gelekî spas. Mamoste ez ji te dest pê bikim. Wekî destpêk ji min behsa tîma Rayn bik. Destpêkê çima ev navê han, kengî hate avakirin, ev çend mehê wê di nava kar û xebatekî pir mezin de bêguman liv û tevgerekê jî dike, perwerdeyên çawa li dar dixîne wekî tiştî giştî di nava çend hevoka de tu me re parve bike. Ew tîma Rayn bû teqrîben teqrîba 5 meh ava bûyî. Destpêkê navê wê ne Rayn bû. Ji xwe gelek şagirtên wî keçik hatibûn cem me. Wan wan civan ser hevdu. Got em dixwazin fêrî basketbol bin. Yek ji wan Kapten Yamama bû. Ew ji xwe şagirtê min jî val vir in. Me grûbek bi wan ava kir. Destpêka grûbê em teqrîben 11 kes bûn, 10 kes bûn. Piştrî piştî wê bi heft roja yani hingî ne ferî ser lê bûn. Butolak çêbû li Amûdê. Em çûn me şarikan da ew butola hanê wilo. Bes bi navê Dirbêsî em ê bilîzin. Taban em binketin. Ve piştre jî em vegeriyan îja me me berdewam kir ser temerînê xwe heta het sê mehê ser hev. Di di rojava Butolak Îttihad Riyadî elan kir. Butolak şebî bû. Got em dixwazin hûn bişarikînin. Ke imkaniyetê me madî hinkî qels bûn. Hevalkê me ji Dirbêsiyê mekteb li cem wî heye. Ji xwe me navê mekteba wî Rayn e. Gotî ez dixwazim dema Ferîqa bikim nesekin yani ew jî labê kureselê li cem min e. Got dixwazim dema we bikim Bara Ferîqê hanê wa xurtîn derbas bûn bara sekin cem we tune bi. Bi rastî em çûn me şarikan di bi navê Dirbêsiyê dest pê kir. Îja ez vegeriya mal min got çima em bi navê Rayn naşarikîn yani. Me zer ev camêrê hanê damek madî ji me re qedimand û mer sekinî manewî madî em ê bi navê hema mekteba wî bilîzin. Wilo nav da û me navê tîma xwe kir Rayn û em butolê pê şarikandin. Belê. Yanî wek te got gava destpêkê min ketin bû. Û belkî her kesî digot jî tîmekî hatiye zêde zêde nizanin ew jî bikin tevlî bûne bin jî ketin. Dibe ku di cara duyemîn de her kes matmayê jî ma dema ku hûn tê de bi ser ketin ne wilo? Bi rastî biner binketin tune bi ji xwe serkeftin tu nabîne. Cara yekê em li Amûdê. Piştre 15 20 rojê din keçik got em dixwazin Mubarak el Hesekê bizin min got meşin. Ew jî em binketin. Piştre butole çêbû. Bes me hazirî baş jêr kiribû. Yani temerînê me rojane bûn. Belkî carna hefteyê sedifî me navberek distend û carna jî sedifî navber tune bû. Me berdewam dikir. Me şarika di butola hanê bi rastî destpêkê roja a mubara a yekem. Piştî em rebihîn wilo yani şuurek xerîb ji ber hatibû. Ser sefhatê tewasıl daxistinin û ferîqa rayên li ewel muşareke ferîqa ku insew li Dirbêsiyê seyda çêdibe. Destpêkê tenom ser me hebû. Piştre piştî dîtin wa ferîqanê serkeftî derbas bû. Mubara a duyem îja alem behs dikirin ji min gotin ka kengî, çiloyî, hûn ê daxin bes mubaşir jêr hebe. Bi rastî mubara dida piştî ew jî se em serkeftî derbas bûn. Şuurê yani tiştê di hundirê me hestê me gelkî mezin bû. Me dixwest hîn em tiştî bêtir biqedimînin û bi rastî keçikê me bêtir hatin naskirin. Yani piştî mubarayê me dida li Qamişlo. Me berdewam kir. Îja hinek xort jin dihatin melabê temerînê me dineriyan. Dîtin ka ferîq kî li Dirbêsiyê. Du mubara rebihî û nav dayî. Mubara siya jî bi tiştê baş em serkeftin. Em derketin ji em gihan mubara a dawî a nihayî. Tamam mubara nihayî em xesirîn. Em merkeza da derketin ji ewel muşareke ferîq emrî çar meh bû wê çaxê. Tu bigê mubara nihayî. Dorta di Rojava de ferîq nî asayîş xurt bûn, ferîqa berxwedan jî xurt bûn, ferîq nî gelek xurt hebûn. Bi rastî gelek încazek ji me re bû. Belê. Em werin cima Sirîn em ji te jî bipirsin. Tu çawa tevlî vê tîma hanê bû, kê ji te re got? Dema mînak cara yekemîn te bihîst ku tîmekî wisa heye basketbolê heta çi astê mîsal hestekî çawa hat te û îndîfaekî çawa hat te gotî tevlî wê bibe? Ji xwe destpêkê ez laba qedem bû. Min bi kuret qedem dilîst. Piştî nû qedem nema karî wî bilîsta. Mel'eb nema nû hêşto em bilîzin. Fe kaptên stazîmeyê medresê bû. Dîtin û em riyad dînin û em ji riyada hez dikin ku wer vazî fe tîmekê ava bikim. Were çima hûn wê tîmê ne çima hûn nabin ferîq. Em rokê çûn wela me lîst gelekî xweş bû û me tîmeke xweş ava kir li Dirbêsiyê û em hêvînin û tîmê ev tîma wilo. Belê. Niha tu ji goga linga çû basketbol. Ev huqûqî ji bo te ne zehmet bû mîsal ya na? Du tiştên belkî hinek beşê wê hene girêdayî hevdû ne. Na ne zehmet bû li min. Me qedem dilîst ê qedem ne nû şekil yomî hebûn. Erê. Di nav re hebûn. Nû a kaptên şekil yomî hebû. Û ja piştî me dî nû a Kureselê ji Kuretilqedem xweştir me de ji Kuretilqedem berda û me hat Kureselê me lîst. Belê. Ez werim cim te jî Bahar ez eynî pirsê ku min ji Asrîn kir ez ji te jî bipirsim. Te çavê tîmahanê bihîst. Dema te bihîst jî mînak çi xweysî hestekî xweş hate got bi xwe jî wekî jinekî tevlî wê bibe. Min zû didilîst cim Kaptîn Alî bes temrînat tune bû ebeden. Niha min dikeçik bû em dilîst li we. Teqrîben berî sê sala. Em hatin berî çar meha tîmek çêbû, tîma Rayn. Kaptîn Alî ji me got ku wer bitola kir li Amûdê heye. Me hatin bilîst. Me çû lîst û vegeriyan tîm çêbû. Keçik hatin tevlî me bûn û tîmek çêbû, keçik nî nehatin û me tîmek çêkir. Belê. Yanî beriya sê sala wê çaxa hanê dibe ku emrê te piçûktir jî bû. Ne. Mînakê ku Ûlo ev tiştê xweş da te, ev hestê ku tu wekî jinekê ji xwe bawer bi, beriya niha bi sê sala tu tevlî basketbolê bibe û piştî sê sala ku rixmî tu dûrî wê ket dîsa tu lê vegere, ev hest û baweriya han kê da te? Ehlê min da. No got ev tiştê tu îrada te dixwazî vî tiştî her. Belê. Ji xwe em ê vegerin ser vê xalê, yanî xala herî giring ya ku kesê bêtir piştgirî da me. Em ê vegerin ser vê xala hanê, vê guman ez ê wan pirsa hîn jî berfirehtir ji we bikim. Mamoste ez werim cim te dubare wê ji te bipirsim. Tîma Rayn wek te got çar pênc heyvê wê çêbûne. Pênc yan heta nî şeş heyvê xwe belkî derbasî heyva xwe şeşemîn jî bûye. Tîmekî bi temenê xwe biçûk lê gelekî deng veda. Yanî di nav torê medya civakî hema em di kû derê dinerin li ser kîjan malperê çil pêşiya me li ser Facebook, Instagram û her wekî din tîma Rayn derdikeve. Sedem çi mînak ku hoqoysî deng da? Sedema a yekem dirbêsiyê bi xwe civaka me riyada unsawî kem tê deyî û tin nebû. Yanî berî basketbol ji xwe basketbol tê çêbû wana gelek tîm jî tê ava bûne. Bi rastî hinek gelek ji wan dîtin û ferîqek keçik tên çekê xwe riyada xwe dikin û çanta wan ser piyê wan û tên cê riyada gelek ji keçikê me tenemûr ser wan çêbû gelek ser ser min tenemûr çêbû geleka mesxerî derbas kirin digot ka tê bigê kîjan astî ev ferîq çi tu teebe piştrî ez mubara ewil min lîst sefhatê tewasıl hevalê me daxistin û ferîqa va dirbêsî vay ê hûn behsa wê dikin tenemûr ser wê dikin va ferîqek ji ji rehm el muanat wek dibêjin va derket û Mubara a yekem piştî çar meh ava bûyî va serketî jî mubara me ewil bi rastî yanî belkî ferîq ne û ferîqê xurt bû jî bes me deng da sebeb çi bû sebeb û muşareka me ewil bû û hîn keçikê me ew bawerî di hundirê wan tune bûn û wî karibin serkeftî derbas bin yana ji bo wilo deng da piştî ew mubara hanê bizzat mubara me yekem îja alem dest pê kirin pirs dikirin ev ferîq kî ne keçikê kî ne Em dikarin karin keçikê xwe bînin, temerîn çawa ne, çilo ne. Ew heftiya ne, her heftiyek mubarak bû. Orta ew heftiya hanê îja dihatin. Hinek kes nîne dihatin tevlî me dibûn. Digot ka kengî em werin temerîna bor bikin. Me digot ana em nikarin bitolin cem me heyî. Bêtir riyada unsewî bêtir iqbal cem me çêbû. Destpêkê em di keçik bûn û ez bûm. Piştre bû 11 kes. Ana cem li melaba medresa me ya Kureselê 45 keçik hene. Yani hejmarekî baş û di nava çend heyva di kom kiriye. Ev yeka han li gor nerîna te ji kuî derê hat? Gelo mînak ez bêjim ji baweriya bi kesayeta te, ji baweriya bi tiştê ku bêguman tedrîbat û perwerdeyê ku niha dibînin wê alîkariya van jinê hanê bike, ji kuî derê hat ev bawerî? Bi rastî bawerî baweriya min di nefsa min de hebû. Û baweriya min jî bi çi jî hebû û ez karibim bigihêjim. Tiştin ez dike gerek ez bigihêjim. Ev tiştê hani ez bixwazim ez ê bigihêjim. Bi rastî zehmetî min dît. Gelek xort hevalên min digotin û vat ferîqek seyda çêkir. Zane temerînê keçika û xortan ne wek hev in. Belkî keçik zehmetî bibînin nikarin bigihên asta kerî xort. Min got êmê yê ez bi mir çênabe ez ê berdewam bikim. Meha ewil min zehmetî dît bi rastî. Heta me hişt kureselê nas bikin çî, basketbol çî. Tiştê min çi dikir di nav dersan min dersê nazarî da. Keçik û dirûniştin em bi qanûnê kureselê tanî bi ders nazarî dam û ji wan şerihand ev hereke şaş ev ya rast e. Tecadin desta nabe bi destekî tenê be. Ev hereka yani til keçikê xelat e. Gerek tu wilo dîfaiyan bigir hücûmiyan wilo be. Min zehmetî dît me û nîvek di me bes baweriyek di hundirê min de hebû û ev tîma hanî min ez ê bigihêjim ev tiştê hanî û elhamdulillah ez giham. Belê. Asrîn tiştê ku mamoste got mînakek ji nava axaftinê wî ew bû ku gotinên dihatin gotin jin nikar wekî xort perwerdeyê xwe bibîne. Tehemûleya jin yan asta wê qeweta wê ne wekî ya xort e. Jêhatbûn û jîrbûn û zanebûna wê ne wekî ya xort be. Yanî li gorî tiştê ji mamoste dihat gotin ku wê zehmetiya gelekî bor bikişîne. Li gor nerîna te wekî jinekê di asta xwe û hêza xwe û baweriya xwe bi hemû tiştê di jiyana xwe de tu dengeyekî çawa çêdike taybet û ya duyemîn mînak tu wekî xort dibînî yan tu hîn bêtir jî dibîne? Ji xwe wextanî em çûnê mujtema digon û çilo keçik û her selê bilîzin. Digon û çilo keçik û her selê bilîzin û keçik nabi bilîzin. Lê ji me re nebû asteng û me berdewam kir û elhamdulillah em ser ketin. Ji axaftinên ku ji te re dihatin gotinê ku tu gelekî pê aciz dibû ya jî dibû sedem heger carekê tu gavekê paşî divegerînî çi bûn? Digo çilo keçik wê vi laib. Digo ka wê çilo ke tê vi laib. Got keçikê ne wek lawkin tê çilo vi laib. Lê bes me guh neda peyvê wan û me berdewam kir bi kaptên re. Belê. Ez dixwazim heman pirsê ku min ji te kir, Bahar jî nerêne te ser wê bistînim. Tu wekî jinekî hîza xwe, hêza xwe taybet li hemberî xortekî tu çawa dibîne? Ew em nabin wek xorta bes dîsa jî em ji xwe Çima hûn nabin wek wan? Xort ne wek keçikay. Nû quweta wan dibe bêtir nû. Mînak ez dibêjim qey gerek hîna Bahar bêtir ser vê fikreya han were perwerdekirin. Ne, na bilekis dijberî wê. Li gor nerîna min û li gor tiştê ku rastî ez di her jinekê dibînim mînak Bahar niha dixwîne li malê alîkariya malbatê jî dike. Sporê jî dike, bi hezar tiştî jî difikire û kare hemû tiştî dengeyekê di navbera wê çêbike û tiştekî pir serkeftî jî pêşkêş bike. Em ne got ji qedrê xort kêm dikin, belkî mamoste jî nerîna min tevlî min dibe, ez ê nerîna te jî bêguman guhdarî bikim mamoste. Ew jî asta wî û hêza wî heye, lê jin bi taybetmendiyê xwe her tim wilo ye. Mînak dayika te. Niha tu hêza wê bêtir dibînî ya ya bavê xwe bêtir dibînî? A dayika. A dayika te ne. Çawa ku heger dayika te spor jî hîn di jiyanê de hevaya. Bêguman wê ew jî serkeftî baya ne doyê. Belê. Ez di pirsekî dî ji te bikim heman pirsa ku min ji Asrîn kir ji hevok û gotinên ku ji te re dihatin gotin. Yê ku belkî rê li pêşiya xewnê te, xeyalê te digirtin, hêza ku te rojane radibû ji bo ku te her perwerdeya xwe bibîne çi ji te re dihat gotin? Keçik wê çawa bilîze? Hûn keçikin çênabûn şort û şeyala li xwe kin hûn laebin çênabûn keçikin nû ne hûn ne wek xortan çênabûn van tişta bilîz. Gorî adat teqalîd. Erê rast e. Yani ev mixabin di nav civaka me de hîna ev nerîna hanê heye. Mamoste ji bo vê pirsa gomen yan jî guftugoya di navbera min û wan de tu çi dibêjî? Biner gorî xwe bi tedrîbê ev zû ez muderibim. Ez dibînim ke ke keçik xort jî min wan derbandî jî ji destpêkê û keçik jî. Xortê li cem min bûn, taban ana gelek ji wan asta wan gelkî mezin jî. Gihan astakê bes piştî sal sal û nîvek ji lîskê û ji temerîna gihana wastahanê. Ême li cem me li vir keçik bi çar meha wan fêrî gelek tişta kir. Sedem çi bû? Sedem israra wan hebû. Yani min temrîn ji wan digot saet sisê du do nîv keçikiş hazir dibûm. Îja ez bi tir bûm dihatim saet do nîv dibistanê ji bo ez karibim bi wan re bim. Çi temrîn min da pêşiya wan nedigot zehmet e. Cara yekem tadel wan da a da Asya a çara bi ser diketin yani. Ez ji bo lo dibînim demen gorî zehmetiyê keça û jinan jî dibînim na ew bêtir serkeftî ne. Belê. Yani ev bêguman li gorî xibreta te û xwe salê ku tu perwerdeyê dide di hemû asta de û di hemû beşa de. Ji xwe mamoste te yê mozîkê jî perwerdeya dike. Ez mamoste gîtarê me. Aha. Em ê hîn werin vê mijara hanê jî bêguman bi hev re guftûgo bikin. Kam biçin li maça we got de temaşe bikin. Hevalê me bêguman hatin cihê ku we bi xwe jî lîstika xwe lê dikir. Li wê dera han dîmenê we jî kişandine. Tiştê xweş yê ku we dikir di nava wan yan jî wê cihê hanê de dîmen kişandine. Her wiha nerînê hevalê wan jî bêguman di riya dosya me de heye. Em biçin lê temaşe bikin, paşê dubare ez li we vedigerim. Bînerê me ka biçin li dosya xwe temaşe bikin. Navê min Rozî Vêl Mihemed e, ez bajarê Dirbêsiyê me, navê tîma me Ran Dirbasiyê ye. Ji xwe ev ewel car em vê butûlê dişarikînin, em di sê mubara de em bi ser ketin. Em giya nîhayeta de em nîhayeta di merkezat da send û em gelekî xweş bûn. Navê min Leyla Ferhan e, ez ji bajarê Dirbêsiyê me, temenê min 19 sal e. Ji xwe ez di tîma Rayn Dirbêsiyê de me. Ev tîm di bîstê meha çare dihat avakirin. Ewel mubare me lîst widî bû li bajarê Amûdê bû, em bin ketin ji ber ku em nih bûn. Piştî wê jî mubara me lîst li bajarê Hesekê bû ew jî em bin ketin. Lê vê heyvahanê de bi tolak şebî li bajarê Qamişlo dest pê kir, me tê şarikand. Her sê mubarê ewel em ser ketin. Mubara talî îro bû, nîhaî bû, em merkeza di datê derketin. Bînerê me ji xwe dubare em li we vegeriyan ha mijara xwe jî em bi hev re berdewam bikin. Mamoste ez wê ji te bipirsim. Niha jî zehmetiyê ku hûn dikişînin wekî tîma Rayn yan jî bi ser astekî berfirehtir ne tenê wekî tîma Rayn hemû sporên yan jî hemû beşên yê hunerê yê li navçeya Dirbêsiyê çi ne zehmetiyên ku bêtir tê kişandin? Zehmetiyê cem em dikişînin û salak riyadê cem me tune ye. Yanî bajar gişt salê cem wan hene ile Dirbêsiyê em li dibistana em perwerde didin. Dewama şagirta xelas dibe saet yekê nîro em ji yek û nîvê nîro em dest pê dikin heta ber muxrib û em vedigerin malê. Ev zehmetiya yekem e. Bi rastî ev tiştê hanê an li Dirbêsiyê peyda bi salak biçûk be. Peyda bi ji bo kuretselê bi tayra bi qede bi çi be wî bêtir intaj wî bêtir be. Wî bêtir rehetî bêtir hebe ji bo muderbîna ji bo şagirta jî. Belê. Ez werim cim we hinekî zehmetiyê te jî nas bikim Asirîn di alî heger perwerdê de bi, heger wekî mamoste got cihekî taybet ku hûn herin, îltîzam hebe. Mînak em bêjin zivistan tê, bêguman hewcedariyê we bi gelek tişta heye. Zehmetî çi ne û hewcedariyê we jî ji bo wê çi ye? Zehmetiya me nû sale tune. Em hêvîn ku salek Dirbêsiyê çê yani li Qamişlo li Hesekê li Amûdê jî sale hene. Em hêvîn ku li Dirbêsiyê jî salek riyadê çê selê re. Û ji bo nû edewatê me riyadê jî tune ne. Ana biv zivistan em nikarin nû bilîzin. Wextê baran be em nikarin bilîzin. Ji bo lojayê lebê me yani tedrîbatê me bisekinin wê. Belê. Ji zehmetiyên wekî din Asrîn ez wê jî ji te nas bikim. Mînak bêguman ast û perwerdeyekî hîn berfirehtir çend sal ji mirov re dibe heta ku mirov bibe lîstikvanekî herî jîr û ji bona wê jî mirov yanî hem pêşeya xwe hem tiştê ku jê hez dike hem jî beşê wênî madî jî derfet ji bona mirov vebe. Lê tiştên wekî din yê kesayeta te mînak ji alî cila bi, ji alî çûn û hatinê bi mîsal her wekî din. Hûn zehmetiya di vî alî dikişînin yan na? Na tu zehmetî cim tune. Zehmetiyê di vî alî tune ye. Belê. Ji bo te Bahar tu zehmetiya çawa dibîne û daxwazê te mînak ji bona wê çi ne? Zehmetî got anê bi zivistan û baran û sala riyadî tune. Em li medresa dilîzin. Baran ew ê laba me veger bi talîd yani em ne mîneyê wek ana em dilîzin. Tedrîbat bisekinin yani ne wek ana me bilîzin. Baran tê û em li medresa dilîzin. Belê yani daxwazê we ew cihekî taybet bê avakirin û li wê dere hûn rehet rehet xewn û xeyalê xwe lîstika xwe jî bêguman pêş bixînin. Mamoste ez werim cim te di alî te dî me pirsî me got tu ne tenê beşê yê sporê ye Maşallah tu gelek kara jî dike. Aliyê hunerê de li navçeya Dirbêsiyê rewşa wê çawa ye? Ji xwe ez endamê çand û huner im jî. Ez mamosteyê gîtarê min. Ez mehedamê li wir heyî, medresak me li wir ava kirî. Ez baş dibînim bes ew jî kêmanî em çawa wî dibînin ew jî nû keyîn civaka me negihayî ew asta hanê nû bihêlin şagirtê wan Têkevin mecalê muzîk ya mecalê werzîş ev zehmetî hanê tenê min tê dibînin. Belê. Mînak zehmetiyên yê sporê û taybet di mijara jin de di heman demê de di aliyê hunerê jî de hûn dikişînin yan na? Ew jî. Ew jî heye. Ew jî nefsa. Sedem mînak çi ye? Sedem min û civak lê dinerin û nû keç û gîtara jin ya derkevin heflata. Ew dema nerîn çi dinerin û û dake bi şahiya û ji bo reqs ma reqsê. Ev nerîna hanê lê dinerin. Ew ne wilo yî. Ji xwe zaten musîqa muzîk û riyada ji xwe nîniya civakê. Belê. Tikar têkev kîjan civakê tê ew civaka hanê biner. Tê biner di werzîşê gihayê kîjan astî ya di muzîkê gihayê kîjan astî te nas bike asta ew civak çi ye. Belê. Mamoste li gorî tecrûbeya te û hiqûqî sesal tu geleke beşa bêguman di nava civakê de perwerde dike, di alî mamostetiyê de, di nava dibistana de, di alî hunerê de, di alî sporê de û her wekî din. Li gor tecrûbeya te Gelo ev tiştê han dema ku di jiyana ciwanekê yan jî jinekê de hebe, çi qeysî wî dûrî tiştê ne baş dixîne? Ji xwe mebesta me ev tiştê han em ana dikirin dirbêsiyê. Ez û ana gelek xort jî alî min dikin di van tişta de. Û civaka me dûrî van tiştê şaş herin. Yani ana şagirtê min ê biçûk dibistana kureselê cem li medresê hene hijmar sed lawkin. Sed lawkê biçûk in. Me edê keçika keçika ji xwe tedrîba wan baş diqeyî. Yani o jî hejmarê wan teqrîba ê zarokê biçûk 20 keçikê biçûk in. Ê tu li wan dinere zehmetiyan bi wan dikişînin nehin. Ji temenê 6 salî heta 14 salî cem min in. Bes em em çi dibêjin dibêjin tişt nabe bera min kî biteebin. Salek di salê din wî vana wî wî tealluqa wan bi riya da bi ya muzîkê bi ya çi çi rengî bi wî dûr ya tiştê şaş herin. Wana jî di dibistana min jî xortê cem kureselê dizin û keçikê min jî heyata wan giş bûyî basketbol. Tamam. Yani tê balam ez jî zolo bûm. Ez ketim sindekî biçûk. Yani ez xort bûm. Ez mutaliqê kureselê bûm. Me heyata xwe û jiyana xwe nedît illa emrê min bû 24 sal. Fecet ez li xwe neriya min û emr derbas dibe. Yani ew merhela şaştî, maşaştî û muraqa giş bi ter derbas dibe. Belê. Ez tecrübeya te di vî milî de nas bikim Asrîn. Mînak basketbol û em bêjin spor bi rengekî giştî. Çi qeyse guhertin di jiyana te çêkir? Çi qeyse guhertin di kesayeta te çêkir? Riyada tenzîm xist heyata min de û moqtek danî û kengî bilîzim, kengî bixwînim û kengî di nav malbata xwe dirûnêm û me moqtê xwe giş nezimandin. Ji derveyî wê, ji derveyî ku rêxistinbûyîn xist jiyana te de, di milê tenduristî de alîkariya te kir spora ya basketbol? Alîkariya me dike cesedî ye. Û leyaqa ci me çêdibe. Ev yanî leyaqa ci me çêdibe. Belê. Nerm bûyîn dikeve laşê insana de, bêtir laşê sivik dibe rast e. Yani min em spor nekirî bes singî min dîtiye ez karim bersiva wê jî bidim. Di milekî din jî de Asrîn ez pirsê ji te bikim. Niha mînak nifşê me nifşê teknolojiyayî bêtir wexta xwe vala vala li ser wê derbas dike. Gelo spor alîkariya te kir ku tu dûrî wê jî herî yan na? Erê di berê wextê ferax de nû em diketin telîfona de em timî telîfona de bûn. Ê ana ev wextê ferax berê em diketin telîfona de ana em bûni bi lebê derbas dikin. Belê. Û tiştekî dî jî heye mînak heger tiştek di jiyana mero tune mesen spor, huner, xwendin, kar her wekî din mero wexta xwe û saetê xwe di tiştê vala li ser teknolojiye derbas dike. Mînak niha dema ku tu radêji telefona xwe tu çi dike li ser wê? Tu bêtir behsê te li ser çi ne? Mînak tu bêtir lîkolînê li ser vê spora hanê dike, tu dişopîne mesen ka kîjan laeb lîstikvan hene pir jê hatîne, tu tiştê wilo dike. Em xwe em li li qedem me dinerî berê. Lê wextanê em bûn labê selê canan bûne em dixwazin bêtir labê selê nas bikin. Bêkan û labê wan çilo ne, ka çilo dilîzin û yanî em dixwazin li wan dielimin em li wan nero em ji wan jî dielimin. Belê. Niha pêşenga te hey di aliyê basketbol de li ser asta cîhanî. Laebek wilo gelekî tu jê hez dike. Ya hîn çênebûye. Hîn çênebûye dixwazim ehle laeb yanî efdel laeb. Belê. Yanî ji laebê yê cîhanî hîn kesek wilo bêtir leba wî, lîstika wî, gobala te bikişîn hîn nebûye. Na nebû. Belê. Lîkolîn bik bera pêşengek te di cîhana te de hebe. Ez bihar jî wan nefsa pirsa ji te jî bikim. Spor çi guhertin di kesayet û jiyana te çêkir? Tanzîm heyata min gelekî çêkir. Nû wexta xwendinê bû hal, wexta levê bû hal, wexta riyada bû hal, wexta ez malbata xwe rûnê bû hal. Û ji dervey wê mînak di alî got saetên vala hebe tu çi dike? Mînak îro temrîn tune be. Hûn narin cim mamoste, hûn li cihekî kom nabin. Tu wan saetê xwe çawa derbas dike? Li malê ez riyada dikim. Ew li ser telefonê li mubareyata dimar. Belê. Di alî pêşengtiyê de te got malbata te piştgirî da te û pêşengê jiyana te kî ye? Yê ku mînak nehat lê nerte dibêje ev kesayet çi qeysî qehreman e, çi qeysî xurt e, xwedî israr e, ez ê jî wek vî mirovê hanê bim. Kî heyî di jiyana te de? Laebek heger ser asta cîhanî bi lîstikvanek yan jî di nav civaka de dibe ku mamosteyê te bijî. Ez bersivê ez xwazim rastî ji ber yanî mamoste mamoste Elî di nava civaka Dirbêsiyê de rastî niha xwedî kedekî pir mezin e. Ji bo nayê vê guman rastî em spas jî dikin. Ji ber gava ku niha li Dirbêsiyê hatî avêtin hiqoy sal Bêguman alîkarî kir lê hiqoy sal nebû îsal ev tiştê hanê çêbû. Mamoste di vî aliyê hanê de ez dixwazim wê ji te bipirsim. Yanî hin mirov hene rastî dibin cihê guhertin û veguhertinên nava civaka de. Yek ji wan kesayeta bêgumantî ye. Dubare ji bo yê jî spas dikin. Û hene kesayetê ku piştgiriyê didin wekî kesayetê ku di alî madî de piştgirî da we. Ev tiştê han rastî civaka me çi qeysî hewcedarî wê ye? Me yani civaka me direng hebûn ji wan. Hinek ji wan digotin ev tiştê hanê hûn dikin ka sebeba wê çi ye. Heta hevalê min ê damamê me dikir ji bersiv da got mamoste Elî çar saet ji wexta xwe bi rojê wenda dike. Taba xwe, bilaşê xwe ka çi fêde kirî û ka jî bi perej berêka xwe didim ka me çi. Û gelek ji wan jî dibêjin saeta we xweş be, em dixwazin gavnî wek we bavêjin. Gelek xort hevalê me jî deam şandin. Piştî dîtin û hevalê me ev ew jî navî Yusuf, Kapten Yusuf ew jî bi min re terîqa min de yî. Dîtin û gelek ked da û teab bi min da. Ew jî gelek ji wan diştexilin, ê tiba diqedimîne, ê hinek cila diqedimîne, ê hinek muedat biqedimîne. Welew spasiyek ji me re bişînin jî em qebûl dikin. Belê. Mamoste carna ev tiştê hanê jî heye. Mînak hinek sûd hene, sûdên xuyayî ne. Sûdekî heger madî be, sûdekî nav civakê de xuyayî be, zihniyetek, fikrekî nû mirov dixin nav civakê de û hinek sûd fêde hene, sûdên veşartî ne. Yanî mînak ez bêjim niha tu û çend kesayetê bi te re yê ku alîkariya van jinê hanê dike. Sûdnî hene rastî hûn dike pir li van jinê hanê dikin. Ev tiştê hanê jî bê guman di pêşerojê de wê li we vegere. Mînak ez bêjim niha sûda herî bêtir hûn li van jina dikin, 45 jin îro di navçeya Dirbêsiyê diya ku vê fikra hanê pir qedexe didît, pir digotin mînak nabe ev tiştê hanê bibe, îro we di nav civakê de ew fikreya hanê we çandiye. Sûdekî din mînak ev jinê han niha bûne jinî ji xwe bawer. Berê belkî civak yan kesayetên xirab karîbûn pir sehal û pir normal nêzîkî psikolojî cesedî her wekî din bibe. Niha sûdekî baweriyekî wan î kesayetî jî çêbûye. Bêguman ev sûd wê pêşerojê li we jî vegere. Yanî ev tişt wek min got sûdên yê xuyayî hene, sûdên yê veşartî jî hene. Bi rastî deme ji keça jî dibêjim û ji xorta jî dibêjim û gotina spasî ji min re nekin. Ji xwe re baş bin. Ji nefsa xwe re baş bin. Ê min xeyeta min ê ez dixwazim bigihê min û rok ji roja keçikek ji dirbêsiyê derkeve bigihê alemiyetê ya xortek. Ez ez digihim heqê xwe. Heta gotina navê min jî di alemiyê nebêjin ne muhim ji min. Em muhim ji min çî û navê di bajarê min ji dirbêsiyê derkevin û va ev kesî hanê ji dirbêsiyê va bû labek basketbol û gihayê. Belê. Rastî em jî di wê hêvî her wiha wê baweriyê de ne ku rojekê ji roja ew wê ev jin û jinên wekî din jî û xortên wekî din jî û nifşên nû wê her û her li ser vê şopa hanê jî bêguman berdewam bikin. Mamoste niha ji bo pêşerojê hûn çi difikirin taybet ji bona tîma Rayn? Rastî ji bona tîma Rayn ji xwe berdewamkirin heye. Ana karek em dikin ez û keçik min re ne. Em dixwazin tîm pir bikin. Yani min ji gelek ji keçikê xwe gotin herek ji we 12 keçik bînin. Ez ê alî we bikim, em ê tîmekê niha ava bikin. Û ê din 12 û ê din 12 bera ji dêvla tîmek Rayn hebe, bera deh 12 tîm hebe li Dirbêsiyê. Em karibin sibe dewrîkî di nav wan, di orta wan çêkin, bera mubare di orta wan çêbe. Bera em nesekinin ser 12 keçik, em bisekinin. Na bera ne wilo be. Ê bi rastî tiştê em ana tê fikirin va bi serketî. Yani ji 12 kes we bû 45 û hîn qabil ziyade wek dibêjin. Û jî em inşallah em dibêjin pêşerojê ez dixwazim ev akademiya hanê xurt be. Nav bêtir bide. Dixwazim ana muaskerat nî tedrîbî çêdibin li manatiqnî din, li Sûrî bi xwe, ji dervî Sûrî. Em ana ez û hevalê xwe ê bi min alî min dike madiyen. Ji xwe min difikirin em qismek ji keçika û qismek ji xortan bişînin wir. Min bara muaskeratê tedrîbî bistînin wir. Astenî xurtir ji vir. Werin fêde ji civaka xwe bikin. Yani heta min gotina ji gişar dibêjim. Tu çû tu giya kîjan astî civaka xwe ji bîr neke. Veger cardin veger civaka xwe. Ev ev xeyata me ji ev meşruê me hanî ev ana halî. Belê. Ji xwe ez dixwazim bêguman axaftina wê dawî jî guhdarî bikim. Yanî beşekî bi hev re bêguman pir xweş me bi hev re qedand. Mamoste tu bixwaz herî dawî name yan jî bangekê bişîne di riya qenala Stêrk TV kerem bike. Bi rastî wexta tu bixwaze bigihêje kîjan tiştî tê bigihêje. Keçik bin, xort bin, zehmetî be, tenemur hebe, çi astî be tu bigihêje. Heke hedefek cem te dibe, jê te dihebe û baweriyek di hundirê te dihebe, tu bigihê ew tiştê hane. Belê, gelekî spas dikim ji bo beşdariya te, gelekî spas. Asrîn tu jî bixwaze herî dawî bang ya spasiyekê, nameyekê bişînî kerem bik. Destpêkê ez spasiya di Kaptên Elî dikim û me deribandin. Ez spasiya dê û bavê xwe dikim û pêşgiriya me kirin. Û teban ez spasiya Kaptên Yusuf Salih dikim û deam da ferîq û ştin em bitûlê bişarikin û em pêş bikevin. Belê, gelekî spas ji bo te jî. Te jî bixwe Bahar tu bixwaz herî dawî tiştekî bê ji kerem bik. Hîwaya te hebe wê mumarese bike eno tiştek mustehîl tî. Belê. Spas dikim ji bo peşdariya we dubare. Gelekî spas. Bêguman her û her jî ji ber serkeftinê dixwazim. spasiya we dikin. Niha em beşê xwe yê duyemîn bi mêvana xwe re berdewam bikin. Ji xwe di vî beşê duyemîn de em balê dikişînin ser wênexêziyê. Jinekî ciwan e behsa vê pêşeya xwe yan jî mewhîbeya xwe dike. Kam bi hev re wê nas bikin, her wiha yek bi yek ji wênexêzî yan jî wêneyê ku çêkiriye em bi hev re nas bikin. Ji xwe mêvana me Sîmav Xelîl wênexêz dema te xweş be. Ehlîn, Tu çawa yî, rewşa te çi ye? Baş im, tu sax bî, çawa yî? Baş im, gelekî spas. Sîmav ji xwe di nava civaka me de yanî belkî te jî dît wekî destpêk me behsa sporê kir, bêguman nava civakê de wênexêzî, huner, helbestvanî û her tişt heye. Ji xwe di vê beşê hanê de tu mêvana me ye, bêguman em gelekî kêfxweş in, cihê kêfxweşî û şehnaziyê ye. Ez jî kêfxweş im, ez bor derketim li ser qenata Stêrk. Gelek spas. Wekî destpêk ji min behsa xwe bik. Mînak te kengî dest bi karê wênexêziyê kiriye, karekî çawa ye, heta çi astê hezkirin û lêhirbûna te jî di vê alî de heye? Destpêkê di navê min Sîmav Xelîl e, ez ji bajarê Hesekê me, ez taliba bekelorya me. Ji di karê wênexêziyê de di zaroktiya min de hunera herî balkêş ji min re hunera wêneyê bû. Gelek hunerê din min dikirin lê belê hunera wêneyê pir bala min dikişand û min kesayeta xwe di karê wêneyê de pir didît. Di min pir wextê xwe giş min tê didayan di min wêne xêz dikirin. Li ser YouTubeê min pir behs li ser çê dikirin li ser wêneyê. Piranîne bi zaroktiya min de min pir min ser flamkerton eşxasê flamkertona min min xêz dikir û belê jî di dibistana xwe de jî mamosta min digot yeka pir balkêş di vê hunera han de ez bi hêvî min ino dixwe li pêş bixe tê de. Di sala pêşketina min de dema ku fetra korona li ser me derbas bû, fetreyek dema me pir me tiştek nedikir dikarî dibêjî di jiyana xwe de dem fireh bû. Di wê dema han de me xwe pir di wênexêziyê de min xwe li pêş xist. Di warê resas de jî û di warê zeytî de jî. Ew dema han dema pêşketina min bû. Belê. Te di nava nirxandinê xwe de got, hezkirina te dibe ku beriya niha hebû, bi zarokatî hebû, bi ciwantî jî bêguman berdewam kir û heta niha jî ev hezkirin her û her di dilê te de ye. Mînak wênexêzî wekî destpêk mînak ji bo te dihat çi wateyê? Te heta çi astê kesayeta Sîmav di riya wêneya de dinirxand? Wateyek pir girîng ji min re bû. Belê bêhna min pir tê difire dibû dema ku min wêne xêz dikirin. Ez hesiyam di wê zaroktiya xwe di meno ez zarok bûm jî lê asta min jiyên pir li pêşketî bû. Min karîbû ez bi bavê xwe re min wêne xêz dikirin ji xeyalê xwe. Min fikra xwe têrê min Min pêşkêş dikirin ji malbata xwe re, ji bavê xwe re û ji dayika xwe re jî û belê dayika min jî ev di warê vê de pir pêşketî mehed finûn xwendiye ew jî lê ne qismê finûn teşkîlî ye. Wê jî pir alîkariya min dikir û ji min riya rast pêş min dikir û belê bavê min jî pir piştgiriya min dikir û efkar didan min ku ez xêz bikim. Belê. Niha ez pirsekî dî jî bikim Sîmav. Niha te got bavê te. Di nava nirxandin de behsa wî dike. Ew bi xwe jî wênexêz yan? Na, bavê min ne wênexêz e. Lê bavê min efkarê wênexêziyê pir li cem wî hene. Daîme nêrînê xwe di tabloyê min dide, di ga şaştiyek min hebe dibê ev şaştiya te ye, dibê ez bi hêvî min tu vî rengê han bistemlîne. Ew jî pir nêrînî wî ji min re muhim in di derbarê tabloyên min de. Belê. Ji bilî bavê te yê ku di malbatê de yê ku nerînê xwe dide, dibe ku hin cara dibe ku hin caran nerîn carna xweş were û carna nexweş jî were. Di malbatê de kî nerînê xwe dide û bêtir nerînên yên nîgetîv in yan pozîtîv in? Nêrînên mirovên derdoran pir ji min girîng e bi rastî. Li eno dema ku ez tabloyekê çê dikim ez malbata xwe yek bi yek tînim ez bêm ka nêrînên xwe di derbarê vê tabloya min bidin. Gi malbat be ew hevalên min bin jî ez daîme nêrînê xwe ez pêşkêşî wan dikim ez bêm ka hûn çi şaştî tê de dibînin çi hestê wey di derbarê vê tabloya min ya ku min nû çêkiriye ew ti telîqatê selbî ebeden tune ne na pir pir piştgiriya min dikin û taybet malbata min bavê min daîmen dema ku li tabloyê dinere şaştiyê tê de jî dibêje lê nêrînên pir xweş jî di derbarê tabloyê min dide. Belê. Ti carî nerînên ku mînak ez bêjim di destpêka ku te dest bi wênexêziyê kir yanî niha gorî em tabloyê te dibînin astekî gelekî baş û gelekî serkeftî ye. Wekî destpêk ti carî nerînên nexweş dihatin yan jî nerînên çawa bûn heger ji civakê bin, ji heval, ji derdor bin? Nêrîn e caran jê dihatin lê ne derbarê tabloyê min de digotin tê çi bikî ji vî karî hanê ev karî han Wek dibê nikarî tebeî şînî di dema pêş de lê min guh nedan gotinê wan û re'yê wan digo ev karî hanî yanî ne pir pêşketî di civaka min de ne darûyî tu di vî karî han terê di warê xwendina xwe de pêşketî lê belê ez pir mirovek ji hunerê hez dikim ez dixwazim di warê hunerî de jî ez pir pêşketî bim. Belê. Niha di nav jiyana te de tenê wênexêzî û xwendin heye yan tiştekî din, hunerekî din tu pêk tîne? Ew ti hunerê din tune ye. Tu dikarbî dema min ji xwendina min jî re ye û ji wênexêziyê jî re ye. Di zaroktiyê de ne ne tenê wênexêz bû. Gelek hunerê din hebûn min ji wan hez dikir û min dikirin jî. Gi mozîk ba, lêdana tembûrê bû û gelek tiştên din jî carna me spor dikir. Lê belê wek min ji te got wênexêz ya ku min kesayeta xwe de tê dît û min bêtir li ser rekizand û min hişt ino bibe tiştekî şexsiya min û ji kesayeta min. Belê. Niha li gor tabloyê ku em dibînin te ne tenê tirenga bi kar tîn ne? Yanî ne tenê hezkirina te yan jî tenê ji tiştê yê bi reng hez dike. Mînak hin tablo jî hene spî û reş in. Di vî alî de te xwe wenda nekir yan na dengeyek hebû? Na, kêfa min tê gelek xamata bi resmî ne tenê ser xamak mueyen ez birekizîm meselen hin mînak hin resam hin tenê bi resas tenê kar dikin lê ê min na min nedixwest ez tenê bi xamak mueyen ew tiştekî diyar tenê werim diyarkirin min dixwest kêfa min ji xama resas jî dihat û min zeytî jî bi kar anî û me jî û û xeşebî jî lê ew dikar dibe ya sereke ya ku pir bala min kişand wêneyên min ên bi xama resas hestê xwe pir karim pêr bêtir diyar bikim lê belê tabloyên zeytî jî xama zeytî jî pir xweş û mumte. Belê. Li gor nerîna te Dema mîsal ez bêjim kesekî wênexêz be yan jî hunermend be yan jî amûrjen be helbestvan be her wekî din. Heger ji tiştekî tenê hez bike û ji wek te got xamakî tenê yan jî tonê dengekî tenê yan jî beşekî muzîkê tenê hez bike û xwe di wî warê han tenê de bihêle. Li gor nerîna te ev tiştê hanê tu baş dibînî yan gerek mirov di her alî de xwe bi ser bixîne. Ew ez şaş nabînim bes êm ez difedilîm ino di destpêka miro di destpêkê de bela nêrîna te li ser heme tişta hebe ne tenê ser nêrînekê tenê ew li ser karekî tenê lê di dema pêş di dema ku tu li pêş ket û fikra te li ser hemû tiştî li pêş ket tu karî tenê riyekê tenê ji xwe diyar bike. Belê. Niha tişta herî bêtir gote jê hez kir. Te gelek xamat ceribandin û geleke tişt jî bêguman wê diriya kar û xebatê te bi te derketibin. Yanî belkî ne ev tenê tabloyê te bin, belkî cudayî wan jî hebin. Te bêtir xwe di kîjan warî de dît? Yanî rast e te hemû beşê te bi kar tîne lê yê herî bêtir. Bi zarokiya xwe de dema ku min li YouTubeê temaşe dikir Di resam, di warê resim de min didîtin mirov xêz dikirin. Pir bala min dikişand min digot ev çawa ev mirovê han mirova xêz dike bi vê waqeyeta hanê. Min dixwest ez jî bigêm wê asta han. Fe ana êm jî ez di gelekî di warê portrê diskar dikim di û di havînî de min kir karek ji xwe re min pêca xwe ya sefha xwe ya Instagram min vekir û min ser kar kir min mirov Talebiyat ji min dihatin û min ser portrê kar dikir û kêfa min pir ji resma portrê re tê. Belê. Yanî li kêleka got pêşeya xwe û hunera xwe pêş dixîne, tu gihîştiye astekê niha sûdekî wênî ya madî jî heye. Ev tiştê hanê wekî jinekê di nava civaka me de çi xweysî baş û giring e ku derfet yan jî Sûda wê û tiştê wê nî madî ji kesayeta wê be. Gelekî bi sûd e. Ew ke ez sîmav ino ciwan im. Tiştekî gelekî baş no di vî ciwantiya xwe de me îtîmada xwe ser zata xwe kir û me biriya hunera xwe me wek dibê mane min li fêde li ehlê xwe jî kir û min li xwe jî kir. Belê. Asta ku niha civak te nas dike, astekî baş e yan hîn gerek bêtir civak sîmav nas bikin, hunera wê nas bikin, asta wê nexêziya wê nas bikin. Yanî te asta belavbûn û naskirina xwe di nava civakê çawa dibîne? Ew asta belavbûna me bi rastî berê na. Ji ber ku kêfa min nedihat ino ez kes nas nedikir ino min diresiman. Me ino asta min î awê nexêziyê pêşketî bû jî lê Me hez nedikir ino mirovê derdora min nas bikin ino ez vî karê hanî dikim. Lê ev fikreke şaş bû û min min dema ku min pênca xwenî ya Instagramê vekir, mirovê derdora min neh nas kirin ino ez ez wênexêziyê dikim û ez diresimînim. Dema ku ez giham asteke pir pêşketî mabûn ecêbmayî digo ev me te tu carî nedîtibû te halo te diresimand. Û e ana tu dibînî kî min dibînî dibê e ev sîma bi wênexêzî li dibistanê bi li şareyê bi nas dikin ino ez bi wênexêziya xwe û hunera xwe diyar im. Belê. Sîma bi hinekî tabloyê te nas bikin. Çîroka her tabloyekî jî bêguman. Yekemîn em çîroka vê tabloyê nas bikin. Bi reş û spî ji xwe hatiye çêkirin. Rûyeke Ji min nirxandinê xwe ji bo yê bêj. Ev tabloya han pir girîng ji min re di sala 2022 de hatî çêkirin û min di roja ku ez çêbûm bîstê meha niha min bi dawî kir ew jî roja rojbûna min e eyd mîlada min e min tê di bi dawî kir. Gelekî ji min girîng ji ber ku di fetra ku bavê min di koçber bû min ev tabloya han min ji bo wî xêz kir û hestê xwe min derwarê vê tabloya hanê de min pêşkêş kir. Belê. Mînak ez bêjim ev tablo çi qeyse wext ji te xwest, wextekî dirêj bû, kin bû? Ew wextê dixwe hesab û bêti çiqasî bi her roj ser kar dike. Dora 15 roja ji min dixwest û her rojî min du saet teqrîben min ser kar dikir. Belê. Tabloya te yê duyemîn jî em wê jî nas bikin. Jineke li serê çiyê ye, bi cilê xwe yê kurdî ye û bêguman al jî li kêleka wê ye. Di vê tabloya hanê de te xwest hestekî çawa nîşan bide? Ev tabloya hanê tabloya bi navê tabloya YPJ'ê ye. Ev yekemîn tabloya zeytî ya ku min çêkir. Ev ewel tablo ji min re bû. Ev tabloya min ji bo maredekê bi navê jinê hatibû çêkirin. Tenê El Mer'a El Muharîba bû. Min ev tabloya han ji bo wê pêşingehanê ew pêşingeha han min pêşkêş kir. Ev tabloya hanê min dixwest azadî ez tê de diyar bikim, azadiya jinê û hêza jinê ku jin jî kare di di kar de û taybet karê ê siyasî û şer de karibe ino bike û hêza wê heye. Belê. Ev çi qeyse wext ji te xwest ji ber ku mînak ez bêjim rêbazê çêkirina wê ne wekî vê yayî. Tabloyên zeytî wexт gelekî dixwin ji ber ku heta ku zuha dibe wextekî gelek dixwe. Dora sê meha ji min xwar heya ku min bi dawî kir. Belê. Tabloya me yê sêyemîn jî heye ew jî jinek e di nava mûmekê de. Ev çi rêbaz bû, çi name bû te xwest riya wê nîşan bide? Ev tabloya hanê kêfa min jî pir ji vê tabloya min tê. Ji ber ku min tê di şem'e diyar kirî ku şem'e jî ez jî wê dibînim weke jinê ye. Ew jî dibîne jiyana zarokê xwe ronî dike. Daymen îcabiyet e. Yanî daymen jin dibîne gotinên xwe xweş pir ji te re dibêje. Riyeke pir xweş ji te re diyar dike û riyeke ronî. Belê. Sîmav em tabloyê te berdewam bikin. Yanî sê tablo bi nameyên pir xweş bêguman te ji me re anî ser ziman. Tabloya xwezayê av e, çiya ye, xweza, xezal tê de hene, dar in û her wekî din. Ev tabloya hanê te bi çi nameyê çêkir, çi qeyse wext ji te xwest? Ev tabloya hanê çêkir hezkirina min ji şînatiyan re. Ji şînatiyan re, ji daran re ez pir hez dikim ji şînatî, ji dar, ji sebaran re. Her wiha li cem min di xurfa min ya ku stê diresimînim dar û gul ev tişt hene. Ev wêneya han dora teqrîben mehekê bi min xwest û her wiha jî min tê di xezal diyar kirî hezkirina min gelek ji xezala re heye û her wiha jî ez wê çi bihînim bi jinê. Belê. Tabloyê din jî piş me hene. Em wan jî te nas bikin yek hey portrê ye kesayeteke ev kesayet kî ye? Ev kesayet kesayet bapîrê min e. Ew min bapîrê xwe wî nedîtiye yanî bavê min hîna biçûk bû çû ser dilovaniya xwe lê ev tabloya han min dixwest ez ji bo wî pêşkêş bikim. Belê. Ew jî bi reş û spî hatî çêkirin. Tabloyên bi vî rêbazî yê portrê tên çêkirin wextekî zêde ji te dixwazî yan na? Ew di destpêka min de wextek ji min dixwest yanî her tabloyek portrê dora 15 roja mehkê ji min dixwar û ew bi xwe heseb û hecmê pela te jî yani çiqa hecm biçûk be gelek weqit ji te naxwe lê dema ku hecm mezin be weqit ji te dixwe. Lê niha wek dibê distê min li ser mirinî ye fe ew isbueke yanî keteret isbueke û ew jî dema min xwendinê bi rastî xwendina min pir heyî fe ji bo wilo tabloyê min bi ladê demek pir dirêj ji min dixwe. Niha tiştekî heye mînak dibêjin çi qeysî biçûk be ho qeysî wext dixwe ji ber ku mînak hûrguliyê wê pir in tu mecbûr her tiştî di xêzekî biçûk de derxîne. Li vî tiştê han li cib te nayê peydakirin. Na biçûk be dikar rehet rehet demekî kin de wê jî xilas bike. Ew çawa ana gava gi mezin be mesahet pir e. Fe ji bo li wextekî dixwe. Lê dema ku biçûk be wê wêneya te ne wek dema ku tabloya te mezin be. Wek ana tabloyên zeytî çiqa tabloya te biçûk be wê demeke biçûk di wê xilas bibe. Lê dema ku tu tabloyek cîdarî çêke hin tablo hene du mitro ne sê mitro ne fe ev wext dixwe. Belê. Ma tabloyek li cime em wê jî ji te nas bikin. Gul e û te rengekî pir xweş bêguman tê nîşan daye. Spas. Ev reng rengê zehrî. Tu tehsî rengê zehrî ji piçûkaniya me ji rengê jinê ye. Rengê keçikê yî rengê nazikbûnê ye. Û ew bi rastî ev ya jêr bên uslûbê tebîa samîta ez pir ji uslûbê tebîa samîta hez dikim û ev tabloya hanî ji bo lo çêkiriye. Belê. Ew bi xwe bi eynî ya zeytî hatiye çêkirin yan na? Na, ew jî bi xama zeytî ye. Belê. Wextekî zêde ji te xwar yan ne zêde bû? Ji ber hûrguliyê wê kêm in yanî tefasîlê wê kêm in tiştnî xuyayî ne. Ew na ew jî yanî wek min ji te got min got xwendina min heyfe ez gelekî wextê xwe diresim di nema dideyînim wek berê. Yanî pirbûna wextê min ji xwendina min re ye. Ji ber ku ev sal saleke girîng ji min re û ez bekelorya me. Ev tabloya han e tekrîben heyvek ji min xwar û neh îro sibaha jî hinek dîtelê wê hebûn min xelas kir. Belê. Bêguman destê te sax ji bo her tabloyekî ku te çêkiriye. Spas. Tu behsa xwendina xwe dike, te got tu bekeloryayî, bêguman tu ya kurdî dixwîne. Di wê derê de ez dixwazim nas bikim tensîqekî çawa te xist navbera hezkirina xwe ji tiştekî re, xwendina xwe, malbata xwe, hevalê xwe, tensîqekî çawa çêbû? Ew ê min li cem e xwendina me û warê min ê hunerî gelkî girîng ji min re. Ez heya ji min tê ino ez wextê xwe dinizimînim ino wextê xwendina min li hal bi hunera min li hal bi ji bo ez her duka kêm nekim. Yani ne tenê ez wextekî pir mezin bidim hunerê ez xwendina xwe wek dibê berbiçav bibim ne a ez tensîqê dixim heme ewqatê xwe de û taybet ji malbata min jî û ji hevalên min jî û wextê min pir xweş ez bi hevalê xwe jî diqedînim ez hunera xwe jî pêk tînim û helbet jî ez xwendina xwe jî berdewam dikim. Belê. Ti carî hunera te bandor li xwendina te kirî di nav salê te xwendinê yê derbas bûyî yan na? Na. Ebeden tu carî hunera me bandor li xwendina min nekiriye. Leno ez zanim bê ez çawa ez kengî wêneyên xwe xêz bikim û ez kengî bixwînim. Belê. Te behsa malpera xwe jî kir, em navê malpera te nas bikin. Bi navê te yan te navekî cuda lê kiriye? Na, pêca min ya Instagramê bi navê min e, Sîmav Xelîl e. Ew jî min ne ji zû di çêkiriye. Helbet ev şeş heft heyvê wê ne. Bi rastî ew jî hevalê me piştgiriya min kirin got tabloyek xwe nî Instagram çêk, wêneyên xwe pêşkêş bik bila wek dibê civaka te te nas bike û tu vê hunera xwe li pêş bixe. Ez ebede ne poşman im ev pêca han kom çêkir. Pêca min gelekî piştgiriya min kir. Demek pir manewî ji min re bû. Belê. Di aliyekî din de min dîmenek tenê dîtiye. Yanî ew bi xwe te dîmenê dikişîne an henê kesayetê ku alîkariya te dikin? Na, ji bo dîmenan jî karê teswîrê pir kêfa min ji karê teswîrê tê ew jî ji zaroktiya min re. Yanî çi tiştê li dora min kêfa min dihat ez bisewirînim, ez yanî jêr sûretekî bigirim. Wek dibê ez vê lehza hanê biwesiqînim. Her wiha jî tabloyên min jî ez pir ezabê di teswîra wan de dibînim heya ku ez mewqeekî xweş ez jêr dibînim. Carna ez pirtûka tînim li derdora tabloyê xwe belav dikim. Ez dibim cîna ge mewqeê teswîrê tê xweş bi ji bo ge ez sûret jêr bigirim. Belê. Ji xwe yanî wilo nayê derbaskirin di riya bernameyê de me wêneyên yê ku te bi xwe jî kişandine, tabloyê yê ku belkî niha li vê derane amade bin, bêguman di riya wekî dosyekî biçûk de em ê wan nîşan bidin. Kam biçin lê temaşe bikin, em binerin ti tiştekî çawa pêşkêş dike. Bînerê me ji xwe em ji vê dosya xwe biçûk jî vegeriyan bêguman dibêjim destê te sax bi sîma li ser dîmen û kişandina wan dîmenê hanê her wiha kar û wênexêziya ku tu dike. Spas. Gelekî spas. Ez pirsekê di alî piştgiriyê ji te bikim. Bêguman derfetên yê piştgiriyê Rojavayê Kurdistanê tu bikî ne ku wê hebe. Yek ji wan jî ew e li darxistina pêşengeha ye. Sîmav derbasî çi qeyse pêşengeh bûye, bi çi navî bûn, bi çi hêzê derbasî wê bû, çi tablo ji bo wê çêkiribûn? Ez tevlî gelek pêşengeha bûme û pêşengeha min ya di ewel şî got min ez tevlî wê bûm di sala 2022 de bû. Min nêzî 15 resmên yên bi xama resas min tê dişarkand û ew yekemî pêşengeh ji min re bû. Û piştî wê ez tevlî gelek pêşengeha bûm. Yek ji wan jî ez tevlî pêşengehekê bûm li ser Mistewa Cezîrê bû. Navê pêşengehê Şoreşgeha Jinê bi hunerê xweş dibe. Li çar ciyan hat pêşkêşkirin li Amûdê û li Hesekê û li Qamişlo û li Dêrikê tabloyên me hatin pêşkêşkirin. Belê. Dema pêşengehên wisa çêdibin çi qeysî piştgiriyekî manewî didite? Piştgiriyeke pir xurt bi rastî û her wiha jî biriya wan em tabloyên xwe çêdikin wek dibê întaca me bêtir dibe û tu dierifi li ser Resamên nû, hevalê terî nû çêdibin. Wek tu îtîlaat li ser hunerê pir pêş dikeve. Belê. Ez di warekî din de pirsekê ji te bikim di alî zehmetiyê ku hûn dikişînin wekî wênexêz taybet li Rojavayê Kurdistanê heger tu bi yan jî hevalê te yê wênexêz wekî din bin Çi li zehmetiyê hûn dikişînin? Em zehmetiya pir dikişînin di warê wênexêziyê de û bi taybet ji aliyê edewata ino peydakirina edewata pir zehmet e û tune ne. Edewat li vê dekê tune nî ku tu îstimal dike di tabloyên xwe de pênûs bin wele elwanê zeytî bin. Ew Zehmetî ji aliyê vî tiştî pir heye û tiştek din jî ino temenê wan pir bilind e, temenê wan buha ne, edewatê ku hene jî pir buha tê kirîn. Bes ême malbatê min yê ku ji Ewropa hene piştgiriya min dikin ji aliyê vî tiştê hanê. Dema min ya madî dikin ku ez edewata ez dest bixim. Belê. Pirsekî dî jî di alî ya kesayetê ku wênexêz e, navdar e, tu pir ji wênexêziya wî hez dike û ji bo te wekî pêşeng e. Ew gelek hene bi rastî gelek resam hene wêneyê wan pir balkêş in ji min re. Hinek jê hene ew tabloyê wan meşhûr in her mirov nas dike û hin jî hene hunermend ne hene li cem li bajarê Hesekê ne hunera wan dema ku ez dirim pêşingeha dibînim ez pir wek dibê dafekê ji min re ne ke ez jî bibim wek wan. Ew jî mirov ne pir mezin in û di warê wênesaziyê de pir pêşketî ne. Belê. Di alî pêşeroja te, di pêşeroja xwe Sîmav di kû derê de dibîne? Mînak di alî heger xwendina te piştî got xilas ke tê çi beşî di zanîngehê de bixwîne, heger te beşê wênexêziyê nexwend, wê pêşeroja wênexêziya te çawa be? Ew bi rastî ê me ji zaroktî de ne ino kêfa min erê sah ji ka ji wêneyê dihat lê ne ino ez bikim mecala xwe ya xwendinê. Mecala min xwendinê li hal e û wênesaziyê jî dikar dibê tiştek ji kesayeta min e ew jî cizek ji kesayeta min e lê ne di pêşerojê de ne karê gozê wê bikim tenê mewhîbe ye û ji bo xwendina min jî ez taliba bekeloriya me ez dixwazim têkevim warê ez zanistî xwînim ez dixwazim têkevim warê bijîşkî de û elhamdulillah ez xwendina ya xwe ya dibistanê de ez pir serkeftî mamosteyê min pir ji min razî ne û inşallah ez ê bigihim daxwaziya xwe. Bêguman em jî di wê hêviyê de ne. Kam biçin li destê xwe temaşe bikin paşê axaftina tê dawî jî bêguman bi hev re em guhdarî dikin. Bînerê me ji xwe dosya me çand jî hevalê me hazir kirine em li wê temaşe bikin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan, axaftina dawiya mêvana xwe jî em bi hev re guhdarî bikin. Sîmav tu bixwaze herî dawî tiştekî bêje, name an bangekê bişînî kerem be. Daxwaziya me ew e ku pêşingeh li Rojavayê Kurdistanê pir bibin, derfet ji ji mirovên wek me ji wênexêza re li pêş keve, wek dibê merakiz vebin, merasim vebin ke zarokê ku hunera wan heye pir zehmetiya nebînin da ku li pêş xin û helbet jî ez dixwazim Silav min ji malbata xwe re bişînim û bi taybet ji bavê xwe re yê ku di her gavê di jiyana min de piştgiriya min dikir û bi min re bû di her gavê de ez silava jê re dişînim û ez spasiya wî dikim ji vî piştgiriya wî re û helbet dayika min jî. Gelekî spas. Bêguman em jî spas dikin ku beşdariya te ji bo bernameya me hebû. Her û her serkeftinê ji te re dixwazin û silavê me yê taybet jî bêguman ji bo malbata te, dayik û bavê te jî heye. Dubare spasiya te dikim. Ez jî pir spasiya we dikim gizmûm mêvanê bernameya we a Stêrk ez pir spasiya we dikim. Bêguman ez jî dubare spasiya te dikim. Bînerê me spasiya we dikin ku bi xwe jî heta vê kêliya han li bernameya me temaşe kir. Bêguman bi hêvî ne xeleka me ya îro li gorî dilê we be di nav de pir guftugo, pir mijarên cuda di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de hate nîşandan. Ji bo we dibêjim bi xatirê we.